Jmara 575 ya Rojnameya Kurdistan ku her 15 rojan bi her du zimanên Erebî û Kurdî ji aliyê ragihandina navandî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya belav dibe derket. Di jmara 575 gelek mijarên Kurdî, Kurdistanî, civakî, aborî, çandinî û cîhanî têde hatine nirxandin û gengeşekirin. Di rûpala yekê ji beşê Erebî gotara Serok Mesûd Barzanî di dema amadebûna helkefta ji dayîkbûna Îsayê Pêxember li bajarê Duhokê pêşkêş kiriye, li jêr navê qonaxa zehmet wê derbas bibe û serkeftin ji gelê Kurdistanê û doza wî ya rewayî re hatiye belavkirin. Her wiha hevdîtina Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê bişanda hikûmeta Rûsyê re li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê hatiye behezkirin. Derbarê qehremanên pêşmergeyên Roj ji dîroka damizrandinê û tawake îro hatiye belavkirin. Her wiha navên pakrewanên pêşmergeyên Roj yên di şerê li dijî rêxistina Daişê de û çekdarên Heşda Şeibî de şehîd bûne hatine eşkerekirin. û roja 22 meha duazan ji her salê weke roja şehîdên pêşmergeyên Roj hatiye nîşankirin û salvegera yekem li kampa Domîz ya Peneberên Rojavayê Kurdistanê bi serpereştiya serkirdeyetiya pêşmergeyên Roj û Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê hatiye li darxistin. û di beşê Erebî Rojnameya Kurdistan da rûnehiyê xistiye ser wê çalakiyê. û daxuyaniyek ji Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye derbarê pêşmergeyê birîndar Dewran Abdallah û dadgehkirina PYD ji serkirdeyê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Salih Cemîl ku bi salekê hatiye dadgehkirin li beşê Erebî di wê rojnameyê de amaje pê hatiye kirin. û di beşê Kurdî ji Rojnameya Kurdistan di rûpala yekê de li bin navê çarenivîsa 220,000 kes li Sûriyê nediyare hatiye û sekreterê Alpartî Mihemed Nezîr Mustafa hatiye bibîranîn û mijara xwendinê Rojavayê Kurdistanê bi şîwayekî baş amaje pê hatiye kirin. Di jmara 575 ya Rojnameya Kurdistan gelek mijarên tenduristî û bi taybet rewşa nirxê dermanan li Efrînê û mijarên werzişî, civakî, aborî, hunerî û siyasî amaje pê hatiye kirin û gelek gotarên cuda cuda û hevpeyvîn û lêdwan bi her du zimanên Erebî û Kurdî hatine belavkirin.